ده باش خوندکارین هجاو دلا از مامسی شادی بارمش بو پرتوکا چاند و سنج ناوین سیسی ایرو وانه عمل سر ایزیدیانه شخواه بناوه چاند و سنجین از دایتیه شخواه الوی داره بری حدشتی ام گوتنا یان جیواتیا پیوا از دا ام ناز بکن کاتی چواتیه شخواه گوتنا از دا جه دی گوتنا پیکتی از و دا شخواه از دا دیواتیا کو از دامه yani bir ve vatayeti yeku ez dame ev bir rengite yani şekilde kidin yani bir gotin ekidin em bejin Xuda de heman em bejin vatayede Xudê da em bejin teb kar anin ew jî em karin vê gotinê bejin yani em karin bejin ez da yani ez dame hem jî em karin bejin ez da yani jî Xudê da li vê derê em bêjin di zimanê zazakî de ku em bêjin zimanê zazakî de tê çuwa tê xwe di zimanê zazakî di milkî de dibêjin çi maz da ev tê çuwa tê yani Xwedê da yan jî em karin bêjin yê ku em dane ev bu watayê bi zimanê kurmancî jî em bêjin em dikarin çi bêjin em karin bêjin xwe da bi vî şeklî tê yan jî Xwedê da em bêjin wataya wê na ev e bi vî rengî em bêjin di zimanê hem zazakî de hem zimanê kurmancî de bi vê watayê de yan jî yê ku em dane bi vî rengî tê em bêjin xwe ezdayetiyê de yê ku em dane di ezdayetiyê de navê Xwedê jî em bêjin heye yani bi vî rengî dibêjin Xweda yan jî dibêjin ezda di ezdayetiyê de yek ji navên Xwedê jî dibêjin navê Xweda heye yani hem dibêjin ezda hem jî dibêjin Xweda şwa êzîdî ezda ezd Xweda yezdan û padişa û meda ev ji dibêjin hin ji navên Xweda yan jî ji navên em bêjin ezda ê gotên gotin li vê derê bi nav ev wataya navê ezda yan jî ezdayetiyê em naz dikin ji ku derê hatiye xwe me got jî ez da yani kesek em bêjin êgo ez da me li vê derê bi zimanê zazakî maz da yan jî bi zimanê kurmancî ji Xweda yan jî Xwedê da di zimanê kurmancî de yan jî em bêjin heger bi gelek navê din jî wekû me got êzîdî ezda em bêjin ezd Xweda yezdan û her wekî din ji gelek navê got ji Xweda tê gotin li vê derê ji bo em bêhtir êzîdiyan naz bikin ka êzîdî kîne êzîdî kîne ka ev kesê hanê ji ku derê hatine li gorî em bêjin kesên zanyar li gorî kesên em bêjin got dîrok xwendine ka ev kesê hanê kîne ji ku derê hatine gelo olekî nû ye olekî kevne li ku derê em bêjin li hevdû kom dibûn em bêjin baweriya wana bişîdê bêhtir em va tiştî hanê em naz bikin li ser wana şwe ev ku em dizanin gelê êzîdî li başûr û li başûrê Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê hem jî li Bakurê Kurdistanê dimîne şixwe beşek gelekî mezin ji wana jî li Ermenistanê heye şixwe li Gurcistanê heye li Ukrayna heye li Rusya heye li gelek em bêjin deverê din belabûne li Almanya hene ev cihê got ev kesê hanê çûne sedema belabûna wana jî yan jî em bêjin ev qasî belabûne ew qas êrişê got bi serê em bêjin êzîdiya hatine ev zêdebûna êrişên ku li ser wana hatiye zextê ku li ser wa hatine çi kesên desthilatdar hatine ji bir di sedema nefêmkirina ola em bêjin ezdayetiyê ji alîkî de û hem jî em bêjin ew ji ber ku kesê gotê ola gotê gerek yani bi zorê wilo dixwestin ku ew gelê got heye yan jî ew kesên got hene
وانا بزوره ام بیژن تیخ من سیا خدا یان جی اولا نوده جبرکو ام بیژن ازیدی جی گلکی گریدای اولا خبو شوا ام بیژن هن کس جی اوله دن جی باوری دن جبه گو دف عرض خانه قر جو درف خانی خانه قر جمال خانه قر شوا درباسی اوله نوده بون لی جبه گو ازیدی گلکی گریدای اولا خبو لگوری اولا خوشید مشیان ام بیژن دف دفری خودکاریان جه خودکاریان جبوكو لسر الجوري أولا خاب بمشن وجو مجو دجلك باجان دور ده دركتن سدما ويناجي مجو أو كسين جو دخستن بدار زوري وانكسا يعني جي إزديان تخن بنسيا أول نودة يعني جي بنسيا دسلا دارية ده جبر نقبول كرنا وانا جوان تشتي عنيرة شو در دكتن باجان دور او سدمان نفهم کرنا اولا زردشتی جی بگو اولا زردشتی شو اولا کی نتبشیریه یعنی لدر دور خواه هم بیجن خواه بلا ناکه او خواه خواه نوا خواه اولا خواه دمشین کسی گو گریدایی بیجن وی اولا هانه او خوانه یعنی نوک بیجن وک دین اسلامی یعنی کری کسن خرستیانی یعنی جهونه بیجن تبشیریه در دکوین جهندین وان کسی هانی دعوت کن جبو اولا اگر اسلامی به اگر اولا بیجن خرستیانی به نبویرنگیه او اولا هانی اولا کی بیجن گرتی بیجن دمین پرکوین ده ازیدی بیجن پیدا بون بیجن عرض ازمان روج هیف آخ آف و بیجن هینن هندره خوزای ده هم بیجن وک هزرینه که جوار چه دکه و همجی اول بگوش بیجن وقت تشتکی پیروز دبینن و هم بیجن هر اولک تایبتیه و این فلسفی میتولوژی شو هنه ایزیدیجی هم بیجن هزرک وینا بیرو باوریه وینا هم بیجن بیرو باوری وینی تایبت هنه هم بیجن هن رو رسمی وین ایزیدیا دهن آیندین دن ده هنه برواجی ویناجی دهن آین ده رو رسمی ازیدیان ده بیجن دهن آیندین دن ده شخواتنه لو ما بیجن جداهی دنا برا بیرو باوریر ده تشتکی ام بیجن بنگهینه ازیدی ام بیجن برو رسمی خوا بقول ام بیجن بهلبستی خوا بدیوانی خوا بناوی خوا بدنگی خوا شخوا افهمو ام بیجن دربرینا اولا ازدایتیه ایشخوا الوی داره باورین ازیدی ین مزن برو رسم ایوان ام بیجن هنه جبر وی اکیجی شخوا ام بیجن ازدایتی وک رون رسم ایوانا یعنی ام بیجن باوری اکوانا یعنی فلسفه اکوانا چاوه هیه شخوا ام بیجن باوری اوانا به ازدا یعنی بخداتی تشتیگو ام بیجن شاش لسروانا هاتی فهم کرن مثلا گوتنا شیطان یعنی گوتنا طاووسی ملک یعنی بیجن هن کس بیجنو باوری آوانا بخدا نای باوری آوانا بشیطان تیش خواهدش یعنی شاشش بگو وک اولکی یک خدا تی خویانی کرن وقتا گمرو بهتر اولا زردشتیه فهم دکی جالی که ده جالی یکی دن ده جن گوتنا آوانا گوتنا شیطان را شوال لگوری گو او دی بیجن یعنی جبرگو ام بیجن نگوتنه کی پاکه پاکش جبر وی کی او وی گوتنه هنی نابی جبرگو حضور شیطان دویجه یعنی چینه جبرگو حضور شیطان لجه کی نتشتکی باشه برو واجی وینا ام بیجن حضور ام بیجن گو نه حاضر به تشتکی چیتره یعنی او جواکا هنی بخیر یعنی او کومونا وان کسی هنی لهدو بخیره جبرگو شیطان نلویدریه جبر وی کی جبر ام وی گوتنه هنی شخوا نابیجن و ام بیجن گوتنا طاووسی ملک جی وک مزن ملائکت وانا بویناوی لسر دبیجن جبر وی که نه انو باوری وانا ام بیجن با آگرد یعنی جی بروکی یعنی جی بوان تشتیهانیتی جبر گو اب جانا ام بهتر بیجن قالا وانا بکن شخوا چاندا ازدایتیه دملی ججناده ججن ام بیجن وک ججنا سرسالی ام بیجن بگل بیجن گله کی بنابودن گلی جمعنا شوان بهن ناوی دیجی تناس کردن وک ججنا طاووسی ملک ملک زیی چاشما سور و کلوچا ام بیجن بویره بوانا به هنه تناس کردن
شخوا وەک وهاتیە ئایا خویانی کردن ئەم بژین ئێزدیên باشوور باکوور و ڕۆژاوای کوردستانی her sal di çarşema yekem em bêjin di meha Nîsanê de em bêjin vê cejnehanê pîroz dikin weke ku em bêjin ji navê wê jî xwe tê xuyanî kirin ew pîrozkirina sala nû ye yani ji pîrozkirina salekî nû û wek bêjin tazeyê ji ber vê yekê ew wek ser sala wan tê xuyanî kirin em bêjin her wisa ev cejnehanî li gorî Somerî û Babilan jî ji xwe bêjin hebû tê de wekî pêşwaziya sala nû dikirin û di gotina em bêjin Ekîto an wek bêjin bi zimanê Babilî wek bêjin serê salê tê naskirin ew şîrovekirina wê nayan jî navê em bêjin Ekîto tê wateya çi شخوا Ekîto me got bi zimanê Babilî tê çi wateyê serê salê her wiha me got gelek navê wê na li cem em bêjin êzidiyan heye ji xwe me got wek cejna Tawûsî Melek û Melekê Zeyîn çarşema sor be ev jî gişik tê wateya çi wek bêjin serê salê ji xwe em bêjin di meha Gulanê de Dicle cem wan zewiciyê ji xwe xwedawendê wan Temûz bû ev li gorî kî li gorî em bêjin cejna Ekîto ji xwe gulan weke hinek wek bêjin lîkolîn vanan û zimannasan dibêjî ku Nûsan bi vê wateyê gotina gulan yan Nîsan bêjin Nûsan hatiye ango em bêjin destpêka sala nû Nûsan me got gorî lîkolîn vanan û zimanzanan dibêjî çi Nûsan yanî tê wateya destpêka sala nû bi vê wateyê em bêjin tê ji xwe bêguman ev cejna herî mezin a em bêjin li gorî rewşa em bêjin êzidiyan e li vê de ji xwe meqala çanda êzidiyan di milê cejnan de kirin wekî din jî ji bo em karin bêhtir em bêjin li gorî civaka êzidiyan yan jî em bêjin hindirê îzdayetiyê de hin wek xalên sereke hene ku mirov gerek xwe ji wan tiştê hanê biparêze qedexeyek got tiştê em bêjin kesî êzidî van tiştê hanê bikin ji em bêjin ji van tiştê got tiştên sereke di hindirê ola îzdayetiyê de jî xwe pêj tiştin em karin bêjin tiştê yekem gerek ew em bêjin li gorî sincê ezdayetiyê em bêjin xalê ku mirov gerek xwe jê biparêze a herî em bêjin sereke ji xwe gerek fesadî û bêbextî çê nebe fesadî û bêbextî ji xwe ev tiştekî em bêjin gerek di ola ezdayetiyê de mirov xwe jê biparêze tiştê di duan gerek mirov zina neke ji ber ku fahişetekî gelekî mezin e li cem wana ji xwe hem jî di ola em bêjin İslamê de ev tiştê yanê cinayê qebûl kirin ji xwe ev wek xalên em bêjin girêdanekî navbera owladê şeqiyan jî em bêjin mirov naz dike ku em bêjin ev olê got derketinê çi qeysî nêzî hevin çi qeysî rastiya wana çîro dixwazin civatê em bêjin biparêzin wêna tim û dayem seriya rast bihêlin asya kuştin gerek em bêjin mirov xwe ji vî tiştê hanê biparêze û gerek kuştinê neke a çara gerek mirov rîba gerek mirov rîba neke ji xwe ve got ev jî tiştekî gelekî mezin e gelek mirov van tiştê hanê vir nebe û tiştê em bêjin xala pêncan ew jî bêjin tiştekî wek xalekî serekê gerek em bêjin her civaka ku heye li van xalê hanê binerin û civaka xwe ne tenê kesên em bêjin êzîdî her civaka ku heye ji xwe em wek bingehekî gerek jê re
bêdayîn gerek dixala pêcan gerek derew û em bêjin destedirêjî çênebin. Derew û destdirêjî gerek çênebin. Li vê derê em bêjin pênc xanê ku gerek em bêjin kesên ku di wê civaka hene de û hemû civakên ku heyî gerek xwe jê biparêzin ji xwe wek xalên sereke em bêjin di bin wê na de ji xwe gelek tiştên din jî hene pêvgirê dayîn lê wek tiştên sereke pênc xalên sereke ku gerek em bêjin mirov xwe jê biparêze xaleyekem fesadî û bêbextiya ku em bêjin di nava civakê de dema bo çê bibe ji xwe ev kesê hanî ew civakanî wê jî hev bike. Her kesê ku di nava civakê de heye wê aciziyek di navbera wana çê bibe ji ber vê yekê fesadî û bêbextî gerek di nava civaka em bêjin ezayetiyê de yan jî di nava kesên êzîdî de tinebe ji bo ku ew civakê xera dike me got gerek zinê jî tinebe ji bo ku çi ji bo ku ew kesên ku va em bêjin vê fahişeta hanê dike ew civaka hanê dîsa jî em bêjin xera dike gerek kuştin neyê kirin ji bo ku ew jî em bêjin wek acizîkê yan jî em bêjin dijminatiyê dixe navbera civakê de ji ber vê yekê jî kuştin jî çênabe hem jî rîba derew û destedirêjî ev tiştê hene wexta ku em bînin ser ziman ji xwe civakê ji hev dixînin civakê xera dike gerek mirov xwe ji van tiştê hanê biparêze dûrî van tişta bikeve ev tiştên ku civakê xera dike di hindirê em bêjin wek tiştên sereke ku ola êzîdî be gerek mirov xwe jê biparêze û jê dûr bikeve. Ev ji aliyekê de hem em bêjin pîroziya lalişê em qala lalişê bikin. Laliş çi ye? Laliş çi ye? Tê çi wat tê? Ji xwe em bêjin laliş ji demê kevin de cihê kombûna em bêjin mirovên xwedî nas bû gelek mirov ji ol û baweriyên em bêjin cuda jî li hevdû em bêjin li vî cêyanê li hevdû kom dibû û em bêjin hatine lalişê şêxadî tevî em bêjin alîgir û hevalên xwe li lalişê em bêjin mabûn û gelek ji wan jî di geliyên pîroz de hatine veşartin ji xwe li vê derê wexta ku em qala lalişê dikin laliş ew em bêjin cihê kombûna gelek kesên ku hem ji ola êzîdî û hem ji olê din ku li hevdû kombûn wek çareserkirina pirsgirêkên wana ew kesê hanê li wê derê çareser dikin. Ji xwe em bêjin tevayê kesên serî li lalişê dixin yan jî wek hecê em bêjin xêra xwe didin em bêjin perestgehê wek em bêjin hin ji wana zêtê tînin hin ji wana nan tînin hin ji wana em bêjin pez bin dewar bin û em bêjin gelek tiştên bi vî rengê hanê bi xwe re tînin ji xwe ji bo em bêjin xizmetkarê lalişê em bê van tiştê hanê dihêlin em bêjin ji bo ew ji xwe re bikar bînin her êvar li gorî em bêjin perestgehê ew fitîl û çirayên gotên em bê zeyta zeytûna tên pêxistin ji xwe em bêjin bi vî rengî ew kesê hanê tên heca xwe li wê derê dikin ji xwe wek heca êzîdiyan ji xwe li lalişê tê kirin û li gorî gotên naskirin gora em bêjin şêxadî li bin qubeya mezin di hindirê lalişê de li wê derê de hatiye veşartin. Di roja me ya ana de em bêjin ka êzîdî yan jî êzîdiya şingalê ka tiştê ku bar derbas dibe yan jî ka rewşa wana çi ye em bêhtir vê na jî naz bikin em bêhtir li ser şengalê bêhtir li ser şengal di roja me ya îro de em naz bikin ka rewşê ev kesê ku li wê derê ne ew êzîdiyên ku li wê derê em bêjin wek cihekî ji xwe girtine li şengalê rûniştine êzîdiyên şengalê rewşa wa çi ye? Ji xwe ku em dizanin di sisiyê tebaqa em bêjin 2014 de terora em bêjin Daişê li wê derê êrişê gelê êzîdî dike li şengalê hem jî em bêjin di nava bajar de û li derdora em bêjin bajar de jî li wê derê em bêjin êrişekî gelekî mezin bû gelek komku jî li wê derê kirin me got hem di nava bajar de û hem li derdora wî na û gelek kesê wî na em bêjin êsîr girtin wek fermana heftê û sisiyan li ser em bêjin gelê êzîdî
pêk hatiye şixwe çeteyên Daişê bi vê fermanê xwe em bêjin dixwestin ku dîrok, çand û bawerî û hem jî sincê civaka gelê êzîdî em bêjin ji holê rake. Ev hêza em bêjin êrîşkar ji bilê em bêjin kuştina mirovan xwe û bêjin êrîşên nirx em bêjin çand êrîşê nirxê wa dikir êrîşê em bêjin çanda wa dikir. Cihê ku em bêjin dîrokî hundirê û bêjin şengalê de di encama em bêjin va êrîşê de ev hemû û bêjin tiştê xwe dixwast xwe bigîne û xerakirina em bêjin cih em bêjin wan kesî hanê koçber bikin em bêjin ew gelê êzîdî ji em bêjin bikujin ev tiştê hanê bilkî heya asekî karî bû van tiştê hanê bikin lê ew kesî hanê ji baweriya xwe em bêjin ji xwe ticarî dûr neketin li hemberî wan jî em bêjin gelek êrîş ji bilê em bêjin HPG'de em bêjin hatin kirin li Şengalê û em bêjin ew kesên ku hem êrîşî Daişê kirin ji xwe hatin kuştin. Li vê derê jî ji xwe wexta ku em bêhtir diriya nûçeyên ku em bêjin derbas bûn ji xwe bêhtir menas kir çi tehdên va kesê hanê hatin û çi qesî van kesê hanê jî em bêjin kesên êzîdiyê ku li Şengalê bûn kesê ku em bêjin li ola êzdayetiyê de bû van kesê hanê çi qesî li ber xwe dan ku ji bo ku carekê din ku em bêjin çawa kesê hanê di dinyayê de belav bû me got bajarê ku çûneyê ji xwe belavbûna wan e me got li Bakur em bêjin li Başûr û hem jî Rojavayê Kurdistanê belavbûnê çûnê em bêjin di Almanya de derketinê di em bêjin di Kanada de derketinê di gelek dewletê Ewropî de di Amerîka de derketinê ev kesê hanê belavbûna wan e ji bo ku dev ji ola xwe neqerin carekê din jî em bêjin ev kesên ku dixwestin vê ola hanê ji ber ku wek dîrokekê ye dîrokekî ew qasî kevnar e di dinyayê de olekî ku em bêjin wek rengekî acîziyê jê heye dixwazin vê ola hanê tune bikin van kesê hanê ji holê rakin carekê din diriya Daişê de êrîşî wana dikin lê dîsa jî gelê êzîdî li ber xwe dide li ser ola xwe dimîne ev kesê hanê ji ola xwe jî dev jê naqin tevî ku dev ji em bêjin erdê xwe qeriyan dûr ketin lê dev ji em bêjin ola xwe neqeriyane û li gorî wêna jî em bêjin carekê din ev kesê hanê komkujî bi serê wan tê me got komkujiya heftê û sisiyan e ku em bêjin bi serê vî milletê hanê tê yan jî vê ola hanê tê ku dixwazin her tim û dayîm her tiştê wana her tiştê ku girêdayê wana wek çanda wana wek sincê wana wek nirxê wana bin pê bixîn lê carekê din jî bi dest wana nekir û em bêjin van kesê hanê ji ola wana yan jî çanda wana yan jî sincê wana dûr bixînin. Li vê derê wana em dawî dibe em pirsê xwe nirxandinê çareser bikin ji xwe pirsê me nirxandinê pirsê me nirxandinê ji xwe me got di pela heftê û sisiyan de pênc pirsin. Pirsa yekem dibêjî çi wateya peyva ezdayetî lîkorîn bikin û encamê wê diyar bikin ji xwe me got ezdayetî yan jî ezda yan jî di zimanê zazakî de mezda yan jî di zimanê kurmancî de xweda eynî wateyê tê tê wateye xwedêda yan jî êgo emdane ji xwe ev wateya wênayê. A di dua serdemên ku hiştine gelê êzîdî koçberê welat serdemên ku hiştine gelên êzîdî koçberê welatê din dikin çine ji xwe lîkorî bikin ji xwe me goda medaxuyanî kin ew qas zextên ku li ser em bêjin gelê êzîdî hatin kirin ji aliyekî de ji aliyekî din de ew êrîşî li ser nirxê wan li ser çanda wan li ser sincê wan li ser ola wan god hat kirin her tim û dayîm me got wek fermana heftê û sisiyan bi serê wan hatî kirin çawa em bêjin ev kesê hanê dixwazin ku ji ola xwe dûr bikevin ji nirxa û çanda xwe û sincê xwe dûr bikevin lê ew koçberî welatê din dibûn û devî ji ola xwe jî ji xwe nedqeriyan. Pirsa em bêjin siya çarşema sor çiyê ji aliyê kîjan gelî ve tê pîrozkirin û giringiya wêna çiyê ji xwe em bêjin giringiya wêna yan jî em bêjin ji xwe wek bêjin kîja rojê de di çarşema yekem di Nîsanê de ji xwe tê pîrozkirin ji xwe ev cejna hanê me got wek pêşwazîkirina sala nû ye wek sersala em bêjin izdiyan tê naskirin
شخوا لگوری ام بیجن چوا لگوری سرسالا آ روژی شخوا لگوری وناد مشین شخوا بگو لگوری سرسالا ام بیجن سالنامه آ روژی کو ام بیجن 13 روژینا پشتی سالنامه ام بیجن و بیجن جدای گبونا حضرت عیسی لگوری ونا ام بیجن دمشین شخوا گلین سومر و بابل جی لگوری ونا ام بیجن ججنا ینجی سرسالا ونا هی او جی پیشوازی کرنا سالا نو شخوا بناوی اکیتو جی تیواتیا ام بیجن ببابلی سر سالی پرسا چارا لگوری سنج ازدایتی خالین کو مروف خواه جی دپاريزن چنه شخوا ریز بکن ما اوجی لسر دپین وساندن تشتی او گرک مروف خواه جی بپاريزن پینج خالن فسادی و بیبختی زنا کشتن ریبا همجی درو و دستدریجی گرک مروف نکن آب پنجان جی مرد بیجی چه لیکولینه که درباره شنگالی ده بکن و انجام لیکولین آخوا در رفع خود به هفره پار و بکن شوا لویدری بهتر ما لسر ام بیجن شنگالی ام آخوین همی ده کسی گو حیا بری چند ساله کی لنوچهان گهدار دکرن از پرسگریکن گو هی هم دریان نوچهان دش خود هاتو یعنی کرن هم جی وقت ام بیجن گلی شنگالی هم کسی گو هات لویدری مگله کش جوان جی بیستن لیکولین خو امکارن لگوری ونا بهتر زنگین بکن او ایگیش گلسری ام بیجن گله ازیدیته چقیسی ام بیجن دخوازن وان کسی هانه بن پی بکن لی او حرت مدایم جنوبه ام بیجن خو الهفدو دگرن جاره کدن دیسا ام بیجن تین خویانی کرن کسی ام بیجن خودی ماف دش خود تجاری مافی ناجی مدان آبه لوی در یوانه مبداوی دبه ببین خیر و خوشی